گوندê Şemê gundekî Kurdî yê li herêma Kobanê yan devera Kobanê yê 27 kîlometra li rojhilatî Kobanê dikeve. Ev gund ji 75 mal yan xaniyan pêk tê. Hemû Kurdin û meriyên hevin ji êla Eledînê karê çandiniyê dikin, mînadarên fisteqa û cûreyên din ji çandiniyê xwedîkirina ajalan jî dikin. Xwe ev gund wek hemû gundên Rojavayê Kurdistanê û Sûriya bi giştî gelek jî jê koçber bûne. Hêvî me ku herkes vegere ser hêlîna xwe. Ev agahî ji kesekî ji gund gihiştime û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê dîroka îro 21 meha çarayê 2025. Silav û rêz ji miletê me re gundê Şemê û hemû Kobanê. Silav û rêz.